Destpêkê 2019 dest pê kir beşê mamograf. Heta ana hejmarê me hejmarê nexweşê ku me wan sûret ji war girtî gihayî 2000 teqrîben. Tiştêk meselen icraatin hene destpêka ku nexweş tên em çawa wan istiqbal dikin icraatin hene divê pêk pê bê. Heta ku meriv karîbe vê sûretî bigire heta ku dikarîbe tiştekî baş bide nexweş. Fejdimlî wana ev gelekî muhim e û gelek jinê me nas bikin ji bo no zanîbin gava giherin çawa vî sûretî bigirin çawa îstîfadê jê bikin. Yek jê no piştî dewra şehrî bi isbuekê bi a di dua her du sala carekê ji halatê tebîî re ye her salekê her sal carekê ji halatê ê îştîbah re yanî meselen hinek kutle li cem wan hebin Mutabaa bikin her salê carekê. Tiştê mero kar alîkariyê bi war bike ew îko ye. Her şeş heyva carekê tê girtin. Bi giştî ev tiştê ku ji nexweş tên xwestin destpêka ku gava gava ewilî tên cem me em vê vê îcraî bi war dikin. Nexweşên me henin belkî ev bûyî cara hefta heşta yanî ê gelek cara tên ev çawa nin kutel henin lê nixe no nixebîsin. Mutabaa dikin no ser dermana wana baş dibe. Ew çawa yê divê no daîmen sûretê wana biware bi, ji bo diktor muqarenê bikin nebêna sûretê kevn û ê nih di, ji bo em nas bikin bê ew kitle gihayî merhela ku xilas bûye ya baş bûye Mezintir dibe ya rehet dibe. Erê.